Eveya anha me dest pê kiriye ji bo xatirê ku em bedîlekî ji xwe re ji xazê re derxînin. Ê xaz nemaye, qenîna xazê bûye 160,000, 150,000 em nema karin xazê bikirin. Me got divê ku em îcar ji xwe re emeliyakê çêkin bedîl ji xazê re be. Anha me benzîn aniye, şolê litr û nîvek benzînê di bîdonekî de ye. Muqabilî wî jî bîdoneke av tê de ye. Îca emeliya terkîba wî. Emeliya terkîba wî xertûmek bîdaeta wê derê dikeve nav benzînê de. Ev dikeve nav benzînê. Dikeve nav benzînê xeta wî lê tê girêdan. Li vê derê belbûzak tê de yê vala yê nagê nav benzînê. Xertûmek dinê li wê şiyar tê. Xertûmek lê şiyar tê ew ê îca ji vê derê were vê xertûmê ev xertûmê her tê kem nav avê de. Ew ê tê kem nav avê ji bo tenfîsê xwe bike. Ev ê hanê ev ê ji lê bê jidandin ew jî ji bona xatirê tê kem nav avê de. Îca li cema xertûma a deri ser xazê. Xertûma ku deri ser xazê ji qinîna a avê derdikeve. Ji qinîna avê awa lê şar tê xertûma wê jê derdikeve deri ser xazê. Li vê derê trompake hewa yê. Ew bê hewa naşixule. Divê ku hewa jê hebe tê xertûma hewê jî lê birekivîne li qinîna benzînê. Ana werê cahiz bûye ji şixulandinê re. Em ê aha îcar ji wir vêxînin. Ev ya fîşa kehrebiyê ye a trompa hewê ye. Em ê fîşê têxin bilîz de ew ê îcarê bikele. Ameca ki bikele hewê te dixîni tînî ser gazê. Hewa ha ser gazê em ê çeqmaqê xwe vêxînin. Ew ê agir têkeve. Gaza me vê keve wek dispot gazê vêxînin. Yani ameliyat sıvık û ne mükellef e. Ameliya wê sihale û xuturet tune.